حکومeta Lubnanê daxwaza alîkariya hevbeş da ku penaber ji Lubnanê bi aramî vegerin warên xwe dike û di çarçoveya du heftiyan de hejmarek ji penaberên Sûrî yên li Lubnanê vegeriyan Sûriyê. Ajansa Sputnik belav kir ku navenda zanyariyan û pêşwazî û dabeşkirina penaberan îro ragihandiye ku roja pênçşemê derdora 200 penaber vegeriyan şûn û warên xwe. Ajansê serbar kir û got ku ji 18 Temûzê de 9789 ji Urdunê vegeriyane Sûriyê. Her di vê derbarê de Wizareta Berevaniya Rûsî di 18 Tîrmeha sala borî de gotibû ku navendek taybet li Sûriyê ji bo pêşwaziya penaberan û çûn û hatina wan ji bo welatê xwe asan bibe wê ava bikin. Di daxuyaniyên ku hatine belavkirin ku derdora 7.1 milyon penaberê Sûrî navên xwe ji bo 45 welatan tomar kirine û zêdetir ji 1.7 ji wan dixwazin vegerin welatên xwe û piraniya wan ji Lubnanê ne. Ji aliyê xwe ve Wizareta Derve ya Lubnanê îro di daxuyaniyekê de ragihand ku daxwaza alîkariyeke hevbeş ji bo ku alîkariya penaberên Sûrî yên li Lubnanê da ku bi aramî bikaribin vegerin cih û warên xwe. Di heman daxuyaniyê de hatiye ku îro Wezîr Cibran Basîl di hevdîtina xwe de bi Komîsyarê Navdewletî ji bo penaberan li Beyrûtê daxwaza xwe pêşkêş kiribû. Roja înê girandî di Kongrekî Rojnamevanî de got ku çareseriya baş ew e ku penaber vegerin welatên xwe lê tevî wê yekê metirsiya vegera kesên li dijî siyaseta Esed heye.